Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî wê di yekemîn seredana xwe de bo derve li ser vexwendina fermî ya Serokkomarê wî welatî seredana Enqerê bike. Welatekî ku di dema çend salên derbasbûyî de pêwendiyeke bihêz li gel Herêma Kurdistanê hebûye û Nêçîrvan Barzanî jî weke endazyarê dirustkirina wê pêwendiyê tê dîtin. Di salên derbasbûyî de Nêçîrvan Barzanî çendîn caran seredana Tirkiyê kiriye û li gel berpirsên bilind yên wî welatî civiyaye. Civînên Nêçîrvan Barzanî li gel berpirsên bilind yên Tirkiyê. Kanûna sala 2013 Nêçîrvan Barzanî bi Recep Tayyîp Erdogan re civiya ku wê demê Serokwezîrê Tirkiyê bû, tekezî li ser pêwendiyên diwarên cuda de kirin. Nîsana sala 2014 Nêçîrvan Barzanî bi Recep Tayyîp Erdogan re civiya, behsa pêwendiyên Enqere û Hewlêrê kirin. Kanûna sala 2015 Nêçîrvan Barzanî bi Recep Tayyîp Erdogan re civiya, behsa pêşhateyên dawî yên navçeyê kirin, gotûbêj li ser pêwendiyên dualî hate kirin. Nîsana sala 2016 Nêçîrvan Barzanî li gel Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan û Serokwezîrê wî welatî Ahmet Davutoglu civiya. Behsa rewşa navçeyê û şerê DAIŞ'ê kirin. Mijdara sala 2016 Nêçîrvan Barzanî û Erdogan civiyan, hemahengiyên di navbera Hewlêr û Enqerê de gotûbêj kirin. Şerê DAIŞ'ê û pêşhateyên Iraq û Sûriyê jî hatin behskirin. Nîsana sala 2017 Nêçîrvan Barzanî û Erdogan careke din civiyan. Piştî giştpirsiya serxwebûna Başûrê Kurdistanê di 25 ê Îlona sala 2017 de pêwendiyên di navbera Hikûmeta Herêma Kurdistan û Tirkiyeyê de hinekî sar bûn. Lê qonax bi qonax ew pêwendî asayî bûne. Tîrmeha sala 2018 Nêçîrvan Barzanî û Recep Tayyîp Erdogan pêwendiyeke telefonî encam dan û tê de Nêçîrvan Barzanî bi boneya serkeftina wî û partiya wî di hilbijartinên serokatî û parlamentoya Tirkiyê de pîrozbahî li Serokkomarê Tirkiyê kir. Her di tîrmeha sala 2018 de Nêçîrvan Barzanî bi vexwendineke fermî beşdarî merasîma sûndxwarina Recep Tayyîp Erdogan weke Serokkomarê Tirkiyê bû. Piştî hilbijartina Nêçîrvan Barzanî weke Serokê Herêma Kurdistanê ji aliyê parlamentoyê ve di gulana derbasbûyî de, Recep Tayyîp Erdogan pêwendiyeke telefonî bi Barzanî re encam da û berdewamiya piştevaniya Tirkiyê ji bo Herêma Kurdistan û Iraqê û Nêçîrvan Barzanî di pêgeha nû de tekez kirin. Parlamenter li hizûrî 81 parlamenter bû bi Serokî Herêmî Kurdistan. Her wiha Nêçîrvan Barzanî bo seredana Tirkiyê hate vexwendin ji bo ku di derbarê pêşvebirina pêwendiyan de gotûbêjan bikin. Swênd bê be xway mezin, parêzgarî li mafekan û destkewtekan û yekrêzî û berjewendiyekanî hawulatyanî Herêmî Kurdistan bikem û erk û fermanekanim be dirustî û dilsozî encam bidem. Xway gewre piştîwan bêt. Di merasîma sûndxwarina Nêçîrvan Barzanî de weke Serokê Herêma Kurdistanê ku dehê vê mehê birêve çûbû, Wezîrê Derve yê Tirkiyê amade bû. Ev jî di demekê de ye ku pêwendiyeke bihêz ya aborî û bazirganî di navbera Herêma Kurdistan û Tirkiyê de heye.